Li Başûr û Rojhilatê Idlibê şerûpevçûn di navbera çekdarên rejîma Sûrî û grûpên çekdarîn bi ser Tirkiye ve rûdan. Rawangeha Sûriya Mafên Mirovan ragihand ku şerûpevçûn di navbera çekdarên rejîma Sûrî û grûpên çekdarîn bi ser Tirkiye ve li eniya Elfitîra li Başûrê Idlibê rûda. Hevdemê wê yekê şerûpevçûn li eniya gundê Me'aret Elya Seraqib li gundewarê Rojhilatê Idlibê rûda û ziyanên canî ji her du aliyan ketin. Li gorî Rawangeha Sûriya Mafên Mirovan ku grûpên çekdarîn bi ser Tirkiye ve deverên gundewarê Bakurê Latqiyê dibin kontrola rejîma Sûriyê de topbaran kirin, bê ku tu zanyarî derbarê ziyanên canî werin diyar kirin. Herwiha çekdarên rejîma Sûriyê jî gundê Elkin de li rojavayê gundewarê Idlibê bi mûşekan topbaran kirin. Her di heman derbarê de berîdemekî berevaniya sivîl ya Sûrî ragihand ku tenê di salekî de çekdarên rejîma Sûrî û hevalbendê wê yê Rûsyê 14,386 bingeh li Idlibê û Helebê û gundewarê Hemayê armanc kirine. Ku ji wê hejmarê çekdarên rejîma Sûrî 11,622 bingeh armanc kirine û hevalbendê wê yê Rûsyê 2,405 bingeh armanc kirine. Di pêncê mehaborê Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan civînek li gel Serokê Rûsyayê encam da. Di civînê de behsa rewşa Idlibê kirin yek ji xalên wê civînê ew bû agirbest li deverê were cîbicî kirin. Lê li gorî ku Rawangeha Sûriya Mafên Mirovan ew agirbest bi awayekî rojane têbin pêkirin.